بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تماشەوانە هێژا سەلامە خودا ڕەحمەت و بەرەکەتا خودا li ser we temama bê. Çi ji nava welat û çi jî ji dervê welat ê ku me temaşe dikin li ser ekrana Rehber TV em we hemiya re dibêjin dibê selam û rehmet û bereketa Xwedê li ser we hemiya bê Xweda we tevde muhafaza bike. Belê îro careke dîtirê ji bernama Fiqh û Jiyanê li ser ekrana Rehber TV em dîsa li huzûra we ne mêvanê we ne. Û mêvanê min Seyda Mele Enwer jî hazir e, ew jî ji bo bersiva pirsê we hazir e Seyda. Ser navê we hemiya ez ji Seyda re dibêjim Seyda hûn bi xêr hatin ser çavan hatin. Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be ser çavên. Xwedê Teala ji we jî razî be, Xwedê xêra we mezin bike Seyda. Temaşevanê hêja weke her car careke dîtirê em bernama xwe bi birîna xwe yî herê mezin, Bi mesela Gazeyê, mesela Filistînê, qetlîam û wehşetê ku li ser birayê me yê misilman li wan erda tê kirin em dest pê dikin. Bîranîneke bi vê wasitê jî em tînine bîra hevdu ji bo ku ev derdê giran di nav alema Îslamê de Ne wê ji bîr kirin, lazim e ne wê ji bîr kirin. Heta ev qetlîam û wehşet û ev xwîn rijandinê hanêkê bidomin. Lazim e di serê her meselê me de, her bernameyê me de mesela Filistîn hebe. Ji ber wî qasî em bi vênakê dest pê dikin. Lê belê Malûmê we ye jî em bi kêfxweşiyeke xwe jî dixwazin bînina ziman ku ev zafera xelqê Sûrî, qiyama wanakê û bi serkeftina wanakê em vênakê jî kêfxweş dibin. Em bi vê wasitê careke dîtirê em temamê xelqê Sûrî, mezlûm, mexdûr, muhacir, ku eva serê 12 13 sala parça parça bûna li her derê dunyayê bela bûna ji vê zulma hanêkê û îro vê keyfxweşiya we em dibînin em bi vê nakê keyfxweş dibin em wana jî pîroz dikin lê belê em vê duayê jî wa re dikin em dibê Xwedayê Teala vê zaferê daîm bikê keyfxweşiya we neşkînê û biratiya we yekîtiya we û û ku mil bidine hevdu li hember zalima ku ji bo careke dîtirê ev rojê dîtirê bi ser we re newin em dua dikin ji bo biratiya we rê muhafaze kirin ji bo ku ev fitnêhanêkê bi temamî ji nav we rabin em vê kêfxweşiya xwe va duayê xwe jî ji xelqê Sûrî re ji birayê xwe yê Sûrî re jî pêşkêş dikin. Lê belê em vê dibêjin, daîma em vêna tekrar dikin, belê em keyfeçiya xwe ji xelqê bir Sûrî re, ji birayê xwe yê Sûrî re, elbette em vê pîroz dikin û em vê nakê tînne ziman û di her platformê de, ama asla bila tiştek Xezeyê bi me nedê ji bîr kir. Bila tiştek vê wehşetê bi me nedê ji bîr kirin. Rojeva me gereke dîsa Aqsa bê, gereke Xaze bê, gereke ew qetlîam bin, gereke ew wehşet bin. Lewra îro ji her wextî zêdetir ew qetlîam didomin gelê temaşevana. Ew wehşet nesekinîna. Heta ve heta Musulman ji bo ku rojevê wanakê werdigerin, gelek cara ev tê ji bîr kirin, mesela îro weke berê Musulman li ser mesela Gazeyê, ser mesela Aqsayê û wan mezlûmiyetê ku li wê derê têne kirin, weke berê malesef ew hasasiyet nemaye di rojeva me de ne weke berê ye, ew germbûnî hêdî hêdî dicemdê, ev musîbeteke mezin e. Ji ber wî qasî em dixwazin îşaretî bal vê nakê ve bikin. Nebê nebê ku em vê îmtîhana hanêkê ji bîr bikin û û em pişt xwe ve bavêjin û meselê me çi dibin xweşî û keyfxweşiyê me mutleqe gereke Xeza rojeva me ewil bê. Ne wisa ye Seyda yanî lewra îro heqeten em dênê xwe didinê de wisa îca ji gundema musulmana hêdî hêdî ev tişt dicemidê dikeve musîbetekî mezin e. Maddî olarak jî Seyda weke ku tê gotin îro Xezze mexdûriyeteke mezin de ye. Û ji xwe wehşet domê, qetlîam dormin, Musulman weke berê bi germîtî li ser vê meselê weke ku nasekinin, hûn jî ne di wê qenaetê de ne Seyda. Belê, Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xweda Ezze ve Celle binê ji Yehûdiya re dibê, وَلَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا. Ya Muhammed tê mewcûd bibî ku en êk şîddetlî neyartiya ehlê îmanê bikin ew ê Yehûdî û mişrik bin. Mişrik ana nemane, Yehûdî ne. Yehûdî jî van xiristiyanê ku ana mesela bûne Yehûdî, ew jî bûne Yehûdî ku alî Yehûdiya dikin. Halbikî nabeyna xiristiyan û Yehûdiya de Pir îxtilaf heye. Mesela zemankî hev kuştine çermê hev ew kirine. Ana Amerîka Yehûdîleşmîş bûye. Îngîltere, Fransa, Almanya tev bûne Yehûdî, Yehûdîleşmîş bûne, ketine binî emrê Yehûdiya. Îca Xuda Eze ve Celle dibê weletecîdenne eşedden nasî edawenten lillezîne amenû el Yehûde. Edawet û neyartiya kîna Yehûdiya Em ana di Xezzayê de dibînin. Mesela ku mesela li wê derê sîlahkî destê wan de tune, teyarekî wan tune, topkî wan tune, tankî wan tune. Va sal û du meh e bi teyara, bi bombayê, bi fizê Amerîka, ê Îngîltere, ê Fransa, ê Almanya li Xezzayê dixe xanîkî li piyaneştiye û sebiya dikuje, pîreka dikuje, sêfîla dikuje, ehlê camiya dikuje, ehlê xestexana dikuje. Edaweta wan, neyartiya wan ji misilmanan re di vê esrê de zahir bûye li ber çavayê, li ber çavê her kesê, her kes dibîne. Îca Xweda dibê weba û bî xedebin minallah. Yehûdî zivirîn bi xedebkî ji teref Xweda re, Xweda xedaba xwe li wan kiriye, zalike bi ennehum kanu yekfurune bi ayatillahî. Ew kafirê bi ayatê Xweda ne, kafirê bi Quranê ne, kafirê bi Încîlê ne, kafirê bi Tewratê ne. Tewrat li gorî tiştê ku ne li gorî dilê wan e, tehrîf kirin, tebdîl kirin, ayetê wê degiş kirin û mesela li gorî xwe nivîsandin, li gorî Telmûdê mesela ayeta tê de nivîsandin, Xweda dibê, Yekfurûne bi ayatillahî, dibin kafirê bi ayetê Xweda, we yeqtilûne nebiyîne bi xeyrîl heqî. Û enbiyayê Xweda dikujin bi xeyrê heqî. Hezretî Yehya şehîd kirin. Hezretî Yehya yekî ji Yehûdiya bi qîza bireyê xwe re zewicî. Hezretî Yehya got yasax e di şerîeta Îslamê de, dînê Îslamê de yasax e. Pê re zewicî diya qîzkê jî dixwest ku bidê kê. Rabû ji qîzkê re got tu çi ji min dixwazî? Got ez serê Yehya ji te dixwazim. Hezretî Yehya Di hîlmê de, di exlaq de nimûne bû. Rabû esker şiyan dû ku serê Hezretî Yehya jê kin. Hezretî Yehya reviya ket darkî var bû. Hundirê darê de dar hundirê vala bû. Vana darê bi xîzalê tevî Hezretî Yehya şer jê kirin. Yanê bedena wî bi xîzarê kirin di ciya. Mesela Hezretî Hezretî Yehya, Hezretî Eş'iya, Hezretî Zekeriya bi wî hawê şehîd dikin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di wê di rokî de 300 heb pêxember û dawacî Îslamê şehîd kirin. Heta nîvro ji nîvro pê ve jî Piştî nîvro çûn dikanê xwe vekirin baqila maqilayê xwe firotin. Xwedê Teala di heqê Yehûdiya dibê Simme qeset qulûbûkum. Paşê mesela behsa eshabê Sebtê dike Simme qeset qulûbûkum fehiye kel hicaretî ew eşeddu qesweten. Yanê wek qelbê we wek kevir e ya ji kevir jî hişktir e. Binê îro hişkbûna kevirê qelbê wan ku ji kevir hişktir in, binê zarokê Filistîniya dikujin û qelbê wan jî naşewite. Diha çiqas zarokî dikujin, pîrekî dikujin, diha mesela eşqa wan ji kuştinê re zêdetir dibe. Îca Xweda Ezze ve Celle dibê وَلَقَدْ فَلَمَّا اعْتَدَوْا مَا فَلَمَّا اعْتَدَوْا Seyda afwan heta ku ayeta xwe kî kiriye ez dixwazim du heb mêvanê me hene ez wana hildim duyara em ê dewam bikin ser vêna kesê de bexse bila ji xetê nekevin. Temaşevanê hêja ji Elazığê mêvanekî me ser xetê ye. Alo. Alo Elazığ. Buyur. Kerem kim xêr hatin? Nav xêrê de wî. Xwedê ji we razî be. Kerem kim pirsa xwe bikin. Du tene sorî me hene. Belê. Yek özür dilemişti ki manê tev bayana merî destê hev digre eger se axintî û sî damla were se avdês difire yan se gere xusta xwe derxîne. Min taze fêm nekir. Pirsa xwe taze bike xêra xwe. Buyur. Ka careke dî bêje. Carde bû emê. Belê. Hanê merî tev bayanan qezî dike destê bayanan digre. Belê. Ê car he afêdî çi damla tê yan jî axintî duwe wê axintiyê de di destmiya xwe teze bikî yan se xusla xwe derxînî. Tamam em fiş seyda pirsin. Yek jî em şafî ne. Duwêkî şafî duwê boyê xanimê 845 gram zêr hewse zekat lê nakeve. Belê em ê wê jî seyda pirsin inşallah. Teşekkür dikim. Emanetê Xweda bin xêr û selamet bin serçavê. Allah'a emanet hocam. Teşekkür. Serçavê emanetê Xweda bin. Mûşê mêvanê me li ser telefonê ye. Alo. Alo. Buyurun. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ee, benim sorum biz ölmeden önce bize haber gelir mi ya da biz hisseder miyiz ölmeden bir süre önce? He, tamam. Bir Seyda'ya soralım. Başka var mı sorunuz? Yok, teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Belê Seyda. Seyda Sulam bixwazin devam bikin ew ka xwe xilas bikin. Yani mesela ayetî vê ayetî jî Xweda dê felima tedew amma nuhu anhu. Çi zemanê ku î'tîda kirin, tecawiz kirin ji wî tiştek jê nehî hatibû kirin, qulna lehum kûnû qîredeten xasîn. Me ji wan got win bibin meymûn, meymûnê heqîr. Mesela di ayetkî de dibê we cealehum qîredeten we xenazîre, Xwedê Teala Yehûdiya kiriye meymûn, kiriye xinzîr. Di siriyê ser riyê erdê de însan nebûne heywan. Ji xeynî Yehûdiya Xwedê Teala wan kiriye meymûn, kiriye xinzîr heta pêxemberê me dibê mesela ummetkî ji Yehûdiya hinda bûye ez nizanim çi ye bo wan ez bawer dikim ku bûne mişk. Çimkî mişk dibê tu şîrê devê bidî berê naxo, şîrê bizinê dixo, Yehûdî jî şîrê derê devê naxwin, şîrê bizinê dixwin, ew jî Yehûdî ne. Xwedê Teala Yehûdiya kiriye mişk, kiriye xinzîr, kiriye meymûn û loma ku di axirê zeman de vê zulmê bi destê wan re tîne, ji bo ku Xwedê Teala cezayê wan bide wan, cezakî ku layiqê wan teva îmha bike, Ku millet fehm bike ku Yehûdî misteheqî nîvê ezabê ne Xwedê ji we razî be Seyda. Xwedayê Teala xêra we mezin bike înşallah. Seyda ev mêvanê me ku ji Elazığ li me geriya dibê mesela carna mirov destê xwe didê pîreka mîsala du esnayê de hinek dibê ku aqintî çê bibê. Gelo gerek mirov serê xwe bişuye an mirov destê xwe destmêj bigire? Aqintî çêve la heya mezî jî însan tê. Ew destmêj dişkê û ew Aqintî jî necis e lakîn cenabet pê wacib nabe. Ku menî were cenabet pê wacib dibe. Aqintiya mesela menî başqa ye û mezî başqa ye. Mezî were destmêj dişkê lakîn cenabet wacib nabe. Lakîn ku menî were cenabet wacib. Wê çilo je fêm bikin sera mesela diyar ev ev yekî ku kevê vî halê hanê ke de wê çawa xwe ji xwe zanibî ku kîjan e yanî menî ye an mezî ye. Mesela menî be menî însan Şehweta wî dişkê, wicûda wî gewşek dibe, wicûda wî sist dibe, mesela şehweta wî dişkê, lakîn meziyê şehwet naşkê. Naşkê. Û bi de bi şilatî jî her hal de bêhna wa jî jev ew Yanê mesela ana mezî ku ji însan tê, însan pê nahise. Yanê bi serê ewre dikeve, lakîn menî însan pê dihise. Baş. Xwedê ji we razî be Seyda. Ji eynî ev jî ez mêvanê xwe hêl dibim înşallah me bidomîn. Ji Diyarbekir mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Tengê televizyona xwe bigirin Diyarbekir û bi telefonê me re xeber din. Dengê televizyonê bigirin xêra xwe. Alo êvar êvara we bixêr. Xwedê ji we razî be bixêr hatin ser çava hatin. Em destê we hediya jî. Xwedê ji we razî be înşallah. Xwedê xêra we mezin bike. Seydayê pirsa min ê ewil ev kesê li Rojhilata Navîn wa dewletê bi ku diqaso misilman in. Belê. Wanê ku dibê em misilman in. Ew bûyerê li derdora Xezayê ku diqewime ewana şirîkê wî guneyî ne ne şirîkê wî ne. Belê. Û ew kesê pirsa min û dijî. Dengê televîzyona xwe bigire xêra xwe. Dengê televîzyonê bigire. Televîzyonê bigire. Pirsa min û dijî Seyda. Kerem ke mo guhdarî kir dengê televîzyonê bigire. Belê. Diyarbakir ser telefonê ye mêvanekî me yî dî. Alo. Selam aleykum. Ve aleykum selam û rehmetullah bi xêratin. Xwedê ji we razî be. Hûn baş in, rehet in? Rehmet dê û bavê we Xwedê ji we razî be, me hûn baş bin. Kerem kin. Xwedê ji we razî be. Seyda pîreka me rojiya Remezanê lê çûye. Feqet îro ji xwe re qeza xwe girtibû, ji bîra kiriye qey xwarin xwariyê nîv saet şûn dihatiye bîra wê. Yanî şîr xwarî, dêmekî gulpik şîr xwariye û dîsa dawiyê hatî bîra wê çawa yî yanî dişkê naşkê. Tamam. Em ê ji Seyda pirsin inşallah. Tek temam şeva Baş e, emanetê Xweda şeva we jî bênê xweş, bi xêr û bi silamet bin inşallah. Seyda ev mêvanê me gotibû em Şafiî ne û 850 gram mesela zêrê me heye zekat lê dikeve ya nakeve. Wala zêr zêrê pîrekê mesela mezhebê Îmamê Şafî de mezhebê Îmamê Ehmed bin Henbel de li zîneta pîrekê nakeve lakîn ku di sinirê sûlê de be. Mesela mesela di ew ku dibên heta 800 gram li gorî hinkî dibên li gorî adete adetê pîreka heta 500 gramî ji qulanmîş bikin. Mesela zêr zeka lê nakeve ku qulanmîş bikin. 500î zêdetir be lê dikevin. Hinkî dibin heta 800 ye. 800î zêdetir be zekat lê dikeve. Mesela 850 gram pir e. Zekat lê dikeve. Zekat lê dikeve tabî li wî 50 gramî dikeve. Belê. Ji Batmanê mêvanê me ser telefonê. Alo. Alo, selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam, ser çava bi xêr hatin. Baş Seyda. Xwedê ji we razî be, me başiya we dixwazim. Xwedê xêra mezin. Silav Seyda jî dikim. Aleykum selam. Seyda zamanekî dikar kirin de biçûkê hew devê mektebê de bû. Tamam. Rêce malima zarok. Seyda ne? Ez li we guhdarî dikim, ji lewma dengê min nayê hûn kerem bikin. Kerem kin, hûn kerem kin. Hûn kerem kin xeber din ez li we guhdarî dikim. Seyda dengê te zehf nayê wela. Ne dengê te tê min, tamam û dengê dengê te tê min. E tamam Seyda. Dikana me li devê mektebê de bû vêce malima zarokê biçûkê dihatine dikarê qey Kerem kin. Alo. Ez li we guhdarî dikim, ez dengê we dikim, hûn kerem kin xeber bidin. Belê Seyda. Vêce zarok cana dizî dikanê dikirin rojekê yek kurik çûbû bû Temam. Kurik mezin bû çûbû eskeriyê jî eskeriyê hatibû rojekê li diberkê rastam hat malû bû zilam kete pêşiya min de gola Got min çûkayî min zehf zî ji dikana te kiriye rabû miktarek pere da min min jî min got na wela min heqê xwe li te helal kir û ez va pere nabim kir û nekir israr kir wela sonayî de min perê wî min perê wî standin û min ew pere min dane medreseyê min got ez bi ber xêra te jî bê û ber xêra min jî bê. Bêjim gozê Seyda pirsim ecêb e yanî me baş çê kiriye yoxsa. Tamam tamam em ê ji Seyda pirsin înşallah li me teqîb bikin. Emanetê Xweda bin. Ser çava bi xêr û silamet bin emanetê Xweda bin. Stenbolê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hoş geldiniz. Ee, akşamlarınız hayırlı olsun inşallah. Sağ olun Allah razı olsun. Ben Buyurun. Seydam'a da ellerinden öperim. Allah razı olsun. Ee, bir sorum olacaktı hocam. Ee, Buyurun. Büyük abdeste çıkarken e, büyük abdestten zorlandığım zaman ara sıra akıntı oluyor. Bununla acaba cünüp oluyor muyum? Namaz kılabilir miyim? Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Allah razı olsun. Hayırlı Allah akşamlar. selamet versin inşallah. Allah'a emanet olun selametle. Sağ olun. Seyda ev e, mihvanekî me gotibû e, ma berî ku mirov bimrê Tiştek xeberek ji mirov re tê weya mirov tiştekî hîsê tmîş dike ku mirovê mirê di vê xusê de sêda dibê çi? Hinkî his dikin. Mesela mirina xwe kingê dimirin jî Xwedê Teala bi wan de zanîn. Lakîn her kes his nake, ekser his nakin. Mesela hinkî jî hene his dikin dizanin ku ê bimirin. Mesela ayeta Kur'anê sêde te dibê we ma tedrî nefsun bi eyyi ardin temut mesela Erê kudrê bimrê halê wek hengê bimrê. Lakin mesela hinkî insan Kevê dilê mirov de ne wilo sêde yani wisa weke tiştê dikevine dilê mirov de bûyî meqamê hîsê. Yani bûyî meqamê mesela hinkî hene Xwedê Teala bi wan dide zanî. Mesela mirina wan belî ne. Mesela pê dihisin ku ew ê kengê bimirin, heta wesiyeta xwe dikin, gaziyê eqrebayê xwe dikin ez ê bimirin. Mesela hinkî hene Xwedê Teala bi wan dide zanî. Belê Seda. Belê Seda. Ji Diyarbekirê mêvanekî me heye Seda em hildin ser telefonê. Alo Diyarbekir. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Ji Qulpê belkî bêjî bê çima hûn navê Qulpê nabêjin. Xêr hatin. Xuda ji we razî be rehma Xwedê li miriyê we hûn ji baş selametî ne Seyda. Rehme li dê û bavê we Xwedê xêrê bidê we inşallah. Kerem Xuda ji we razî be min viya dipirsî Seyda. Yanê ji bona Filistînê ku meriv yardim dişîne ya. Belê. Ev yê honekî ecêba heqeten bi rastî digê wan yan na? Belê. Dixwazim ez viya hîn bikim. Belê. Yanê çend caran meşandiye Xuda Teala qebûl bike awa jî înşallah. Belê. Yanê ez dibêm ecêba bi rastî hûn jî hûn bizamin tişkî bizamin bi rastî digê wan nagê wan em dixwazin em tam mutmeîn bibin. Tamam. Tamam inşallah. Û em dixwazin hûn ji me û zarokê me re jî dua bikin. İnşallah. Emanetê Xweda bim xatirê we. Emanetê Xweda bim xêr û silamet bin inşallah. Serçava ji Manîsa mêvanê me ser telefonê. Alo. Alo Manîsa. Weke ku ji xetê ketiye. Wî wextî mêvanê me ku gotibû ma mirin dibê ku mirov hîsê tirmîş bike Xwedayê Teala hîs bide hîsê tirmîş kir wê bide ama ne mana gerek em hûn hêviya tiştek wisa nesekinin ne wisa da. Ji xwe em ê bimirin. Ji xwe mirin kesî ne. Û her kes mesela pêxemberê me dibê îza esbahte fela tenteziril mesae. Wextê şeveq li te da tu întîzara êvarê neke. Êvarê li te da tu întîzara şeveqê neke tu wê arayê de bimirî. Mesela daîm fezkirû zîkra hadimî lezat Pêxemberê me dibê win zikra wî tiştê ku lezeta hedim dikin. Xera dikin yanê ku mirin e daîm behsa mirinê bikin ji xwe. Yanî mirov xwe ji mirinê re hazir bike bi emelê salih ne ku mol hêviyayê bisekinê bê emel ne Erê mesela emelê salih tune be mesela ji xwe umir hindik e. Mesela tev umrê xwe bi emelê salih bikî hê mesela têra ewkî nake. Heqê çavê meriv ku Xwedê Teala daye meriv ücreta wî dernaxe. Mêvanekî me got ev özellikle van memleketê ku li dora Gazeyê ne nêzîkê Gazeyê ne xelqê wana kê û vê herba hanê kê vê qetlîana hemî kê heqa dewam dikê ma gelo ji vê nake mesûl in ne mesûl in? Ana ruesa, qral û mesela van milûkê ereba belkî ji xwe ne misilman in. Belkî ji xwe eslen yehûdî ne. Çimkî yardimiya yehûdiya dikin. Eger misilman bin jî mesûl in û Xwedê Teala ji wan qebûl nake û miletê wan jî miletê wan ku di etra Filistîn de bin. Mesela alişvêrişa bi yehûdiya re nekin. Malê yehûdiya nekirin û mesela yardim bi Îsraîl bi Filistîn re bikin û ji wan re dua bikin nifra li Îsraîl bikin ew Înşallah ew ê xelas bikin. Lakîn ê ku xema wî nîn be, Îsraîl xalib e, Filistîn xalib e, ew jî mesûl e. Bes. Aslında vêga ku vê bêje sida rast e. Yani her Müslüman dûr dibe nêzîk dibe. Li gor quweta ku Xwedayê Teala îmkanê ku dayê de tiştê ji destê wî werê bike jê ne mesûl e. Û ku dûr û nêzîk jî be tiştê ji destê mirov werê mirov neke mirov pê mesûl e. Mesûl e. Yani ji xwe îro mesela bi me Bi me nabe em şexsê xwe herin Filistîn. Mesela lakîn îro bi me dibe em dua ji Filistîn re bikin. Dibe bi me dibe em nifira li Îsraîl û li Amerîka bikin. Îngîltere û li Fransa û li Almanya bikin. Bi me dibe em bi pere bi wan re yardim bikin. Wextê meriv van tiştan neke meriv mesûl e. Belê Seyda. Ji Îzmîrê mêvanê me li ser telefonê ye. Alo. Alo, selam aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Xwedê ji we razî rehmet bê bavê te wê Xwedê bide we îmanê xwe. Ecmaîn kerem kin. Du meseleyê me ez ji birayê xwe bibêjim. Kerem kin. Xweda min lawikî min xwe kuşt. Dengê. Emrê wî dora 14 bû. Car însanê xwe bikuje. Ka ji serî vebêje, ji serî vebêje xêra xwe, ji serî vebêje pirsa xwe. Xweda lawikî min xwe kuştiye. Belê. Alo. Ez we guhdarî dikim kerem kin. Îca xweda hinek dibê. Hê emrê wî û 14 salî bû. Belê. Însanê wanî xêra dê wan dê bavê wan tune û xweda Xwedê qayîl bi Xwedê nisîb bike ez û kufretê xwe û keçika xwe me her umrê. Belê. Û keçika min hê emrê 24 sal e, 22 sal sê sal e. Ka got adeta pîreka wextê li wê derê ka keçikê çer bike. Yani tamam kameş seyda pirsin. Tamam ser çava çava Xêr û silamet bin emanetê Xuda bin. Ji Diyarbekir ji Erganî mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Erganî. Alo. Xêr hatin. Ser çava. Kerem kir em lo guhdarî dikin. Pirsa xwe bikin. Êda pirtik min ji û hebû ji mele. Kerem kin. Min got mera pîrek xwişgera pak binda. Pîrek çi? Binda pîreka mera binda jgera pak guneyê ne guneyê. He, belê ka me seyda pirsin. Binda yani seyda gere zêreyî mesela mera nika xwedî bike em dê binda xwe jê par bikin. Teka em ê em ê seyda pirsin inşallah baş e? Ey Xwedê ji te razî be şeva xweş. Ser çavê min ehle we sehle emanetê Xweda bin. Seyda di yekî mêvanekî me got pîreka rojiya meha Remezanê qeza digirt bê hemdî şîr vexwariye we xwarin xwariye rojiya wê ne peyra Rojiya wê naske însan ji bîr bike rojiya eda be ya qeza be ya nezir be ji bîrkirinê re xwarinê bixwe rojî betal nabe. Belê Seyda. Dîsa mêvanekî me gotibû zarokekî zemanekî ji min dizî kiriye. Dikaneke me hebû li ber mektebê. Min nedîtiye. Peyre ew zarok mezin bûye. Rojekî le qayim bûye. Gotî wela înga zarok bû min ji te dizî kir a ji te re perê te. Hinek pere dane min. Min çiqas israr jî kir dan. Min bi xêra îna dane medresê xwe wî nake çawa ye. Baş kiriye, baş, baş kiriye. Ne wisa Seyda. Tişkî baş kiriye. Belê Seyda. Mêvanekî me jî dibê ji bo destmêja mezin ez zehmetiyê dikişînim. Ji ber wî qasî carna ji bo destmêjê aqintiya min çêdibê. Aqintiya piçûkî ca. Ev aqintiya hanêkê dibê sebebê cenabetê an weke beriya vêga jî hate pirskirin. Aqintiyê axir ku mesela ne menî be. Belê Seyda. Mesela cenabet wacib nabe. Ku menî be jî menî mesela wexta ku bi bê şehwet were mezhebê Îmamê Henîfî de cenabet wacib nabe. Lakin mezhebê Îmamê Şafî de bê şehwet be jî wacib dibe. Belê Seyda. Temaşevanekî me got heqîqeten ev yardimê ku diçine em didin ji bo Filistîn digihîjîne we nagihîjîne we. Eger ku hûn misaede bikin tiştê ku di vê xusê de ez dizanim ez dixwazim bêjim sêde hûn jî dikarin ser ewkî bikin. Em ji temaşevanê xwe re vê bêjin. Îro ehlê Gazze'yê bi alîkariya Müslümana îro vê mucadelê didomîne. Ji roja ewil heta weke vêga. Ji ber wî qasî van ewkê xwe ku win didin lê nekevne şubhê de. Muheqeq bi izna Xwedê digijê destê wan nake kî ne wisa bûne heta îro ne mimkun bû ew Hinkî hene terefdarî İsraîl in dixwazin ku Misilman neşînin dibêjin nagîje wan. Şubhê ji wan re çêdibe. Ev ê ku wisa dibêjin terefdarî İsraîl in ya jî terefdarê PKK ne dixwazin ku yardım nagîje Filistîn. Ji ber wî digîje wan kesîn jî digîje wan. Digîje wan e ku dev ji wê jî sêda ez xulam xeyrê heda mesela em bêjin pê ku mirov ji bo riza Xwedê da û pê da. Li ba Xwedê heqê mirov ji xwe baqî ye ne wisa seyda. Xêra mirov serê xwe ye û digîje wan nake jî. Ku ne wisa bûne ev mucadela hinekî çawa dewama ba heta weke vêga. Bila şubhe ji we re çê nebe û alîkariyê xwe kêm nekin kî çi dibêje bila bêje em vê ji we re bêjin. Temaşevanekî me got kurê min întîhar kiriye hê 13 14 salî bû û tiştê ku min jê fêm kirî û dibê vêga jî ez em ez û pîreka xwe qîza xwe em diçina umrê yanî weke ku bê em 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 çi bikin li umrê de mesela jê re dua bikin çawa ye sêdem û çi tewsiye dikin? Ana întîhar gunakî kebaîr e. Yekî ku şiûra xwenda nake xwe întîhar bike pêxemberê me aleyhissalatu vesselam divê xwe bi çi aletî întîhar bike bi wî aletî destê wî de û diçe cehenemê. Û xalîden mixelleden fîha ebedî tê de ye. Lakîn alimê îslamê dibêjin însanên ku xwe întîhar dikin înşallah şiûra xwe hunda dikin ya dikevin eczê di eczê de xwe întîhar dikin. Mesela meriv kare ji wan dua bike, kare serî li mêj bike. Mesela pêxemberê me li ser wan li mêj nekiriye. Însanê ku xwe întîhar kirine, lakîn eshabîye li ser wan li mêj kiriye. Yanî ji ber wî hawayî mesela îja eviya 13 salî 14 salî biye hê belkî bulûx jî nebiye ew ku nebiye înşallah Bila se jê re dua bikin. Şiûra xwe hinda kiriye mesela jê re dua bikin jê re xêra bikin înşallah ew ê Xwedê bigîne İnşallah Teala Xwedê qebûl bike îbadetê wa jî. Manîsa mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Alo. Kerem kim xêratin. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Berê min zimanê me aciqe ez xelqê Agriyê me Manisê îkamet dikim. Ser çava. Belê kerem kim. Bira mehla me ber mala min ara mala min camî 150 metreyan 200 metre heye. Belê. Camî teze çêdibe. Îja dikana zarê min heye mehla jorê ez diçim jorê mêjkim yan camî hê neketiye faliyetê. Îja yekî gundiyê me eger ku dînamîşke bira we dînamîşke hîn be. Emrê wî 80 jî derbas bûye belkî hemen 80 dibîne. Gote min got Mihemed got camî mehla we çêdibe min got erê. Got tu pêncwat gere tu wira mêj bikî. Min got ji ez ê ha bikim. Ez ê mêja sibê ya nîvro ilo ya sibê ya eşê ya mexrebê ez ê vira bikim. Ya nîvro eşê jî ez ê herim ser zarê xwe bikim seriya me de. Got bi Xwedê mêja te nabe. Min got çima? Got Xwedê mêja te qebûl nîne. Heyra min got tu yanîş î. Helîkoptera min hebe ez dikarim vê derê jiyarim herim Diyarbekirê mêj kim werim. Ja min ki nekir pê nikaribû. Em ê Seyda pirsin. Seydayê min çi dibêje? Seyda destê te re bû. Ser çava. Xwedê we ser serê me kêm neke. Ya jê min jî 65 65 belkî derbas dibe. Hûn bimînî xaşiyê de destê te re bûsim. Emanetê Xwedê bin, Xwedayê Teala selametê bidê. Cuma we bimbarek. Xêr û selamet, Xwedê selametiyê bidê inşallah. Em ê Seyda pirsin pirsa te, Stenbolê jî mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Alo İstanbul. İstanbul. Tengê televizyona xwe bigirin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda hûn çanin baş in inşallah. Ehmel dê û bavê we Xwedê ji we razî be me baş bin. Yên te be jî Xwedê ji te razî be. Pirseke min ji Seyda hebû. Aha kerem kin. Pirsa me em yanî heft sal e zewicî me. Belê. Ewladê me çi nabe yanî em çi duayî bikin? Belê. Em ê ji Seyda pirsin înşallah bila çi duayî ji we re tewsiye bike em ê înşallah em ê Seyda pirsin. Bir de xêra xwe aha jî pirse tu bebek mesela me çend cara deneme kir yanî caiz e ne caiz e? Tamam. Ev jî bila Seyda me re bêje. Tamam em ê ji Seyda pirsin înşallah Xwedayê Teala weladê salih bide we ji vê gava. Dişt te razî be selam Seyda ra bije tê me destî da. Emanetê Xweda bi xêr û selamet bin Xwedê rehetiyê bide înşallah. Seyda ev evî camêrê ku got ez ji Axrî me û ez li Manîsa dimînim. Te dî xwe ew kî kir dibêt ez ma ez mecgava camîl mehela me çêbê qey ez bec ku ez li wê dirê nekim lêjam ne meqbûl e. Yekî wisa jê re gotiye hûn çi dibêjin Seyda? Li mêje wî meqbûl e. Camî pêxemberê me mesela eshabî dûrî camiya Medîneyê bûne. Gotine ya Resûlullah em ê nêzî camiyê me xanî bikirin ji bo ku em zû werin camiyê. Pêxember dibê na hûn çiqa dûr bin hûn her nigî davêjin bi nikî meriv davê camiyê Xêrkî ji meriva tê nivîsandin, bi nikî gunakî meriv tê efûkirin, derecekî meriv li ba Xweda bilind dibe. Îja meriv çiqa here camiyê dûr, ew qasa niga meriv zêde davêje, xêrê meriv zêdetir in. Lakîn camîkî ku nêzî meriv e, meriv lê li mêj neke ew ê cemaeta wê îptal bibe, meriv lê li mêj bike çêtir e. Lakîn camiya dûr li mêj kî, li mêj ya nêz bikî, Çend wexta herê wê hewqa kar bike. Hewqas kar bike. Hewle sêda. Belê. Xwedê ji we razî be înşallah teala. Ji Diyarbekir mêvanekî me li ser telefonê ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda sê hal soriyê me hebû. Kerem kin. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Seyda vêga dibêje mera Baqara Sûresiyê bixwînim mera pifê avê kin sew ava şîfalî ye. Belê. Viya rast e yan ne rast e ya jî wiya me dikanin bi hev wê sûrê bixwînin û puf kin. Bi hevdî ra bixwînin se. Yanî ji xeyrî Beqere du sûreyê dîtirê. Erê na na Beqera sûresî ye me ra hez bijî bixwin û me ra pifê avê kin. Tamam em ê sêda pirsin başqa pirsa wê dî çi bû? Soriyan ma didiya vêga deynê me ra li yekî hew se me ra xwe bîrakin se ama ew zanû se û newê se gune ji me ra yaz dibi ya yaz nawe. Ji bo çi deynê we li yekî ye we ji bîr kiriye? Ew ê xwe bîra nekiriye ama ji me ra negotî. He. Ew ji bîr nekiriye ama ji we re negotiye. Erê. Îca hûn çî wê dipirsin? Gune ji me re tê ya nay? Tamam, ka em ê ji te de pirsin. Erê. A sisiya jî Seyda min vêga mesela yekê boy perê xwe veza bidise, ew bikise ji me re tiştê ku ne rast bise, bê rast i. Me ra jî îna kin se, me ra bawê bikin se, viya gune ya ne gune, gune ji me re tê? Careke dî bêje xwîşka. Vêga yekî bi perê xwe boy pera tiştê ne rast bise, bê rast i. Me ra jî înayê ya bikise, gune ji me ra tê ya nay? Tamam em ê Seyda pirsin. Em ê Seyda pirsin. Tamam Seyda. Ser çava ser çava ehla we sehla. Seyda dîsa ji Bitlîsê mêvanekî me heye em hêldin. Alo. Alo Bitlîs. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda şeva cuma bi xêr bî çanim baş Xwedê xêrê bidê we bi xêr hatê ser çava ratin. Seyda me pirsa tiştek kijek tabî wî misayit bin. Kerem kin. Seyda xweraja razî bî ev destmêja ku mezin dijin xwe ji ser xwe radikin. Hinekê mesela dibêjin Niyeta min ez evî xwe ser xwe radikem, çûyîna camiyê ser xwe helal dikem. Eva xusa wî ser tê rakirin yan nexêr, yanî niyeta wî çankî mirov bêje ku ser yekî tê rakirin. Tamam em ê vê ji Seyda pirsin. Ê temam Seyda xwe re jara Ser çava ehlen we sehlen Allah emane ser çavê bi xêr û selamet bin. Mêvanekî me gotibû ku pîrekekî zarokê xwe bi temamî li xwe ji zaroka qut bike. Hukmê vê çi ye Seyda? Pîrekî ku îhtiyacê wê bi zarûka hebe, mesela zarûkî didoy wê hebin û me'zereta wê tune be, nikare heram e xwe zarûka qutu bike. Lakîn ku mesela me'zereta wê hebe, nexweşîna wê hebe, kare xwe qut bike. Lakîn mesela ku me'zereta wê tune be, şeş heft heb zarûkî wê çêbûn, dîsa kare bê ez zeîf bûme, ez Mesela wehbe ez heylî yekî jê re dişîne, dibê heft heb zarokê min in ez karim xwe girê bidim, dibê tu karî xwe girê bidî heft heb zarokê te hene ji te re mezeret e. Belê Seyda. Dîsa mêvanê me got zarokê me çê nabin, Seyda kijan duayê ji me re tewsiye dikî û tu bebek jî çawa ye hukmê tu bebek çawa ye? Tu bebek helal e. Helal e. Tu bebek mesela ku ji spermê pîrekê ê mêr ji yumurtalqê wan çêkin helal e. Belê Seyda. Lakin yumurtalqê yabancî çêkin ew heram e. Mesela Xweda Ezze ve Celle di Quranî Kerîm de dibê me hinka ji we ewladê qîzîn daye we. Me hinka ji we ewladê kurîn daye we. Hinkî ji we me ewladê kurîn û qîzîn tev daye we. Hinka ji we jî min wek qisir çêkiriye. Hinkî hene mesela belkî çiqas tabî meriv teleb bike ji Xweda Xweda dide, lakîn belkî çi bikin jî zarok çênebe, Xwedê Teala wisa teqdîr kiriye. Gere mesela bi ser qedera Xweda nekevin. Bila çi duayê bike Seyda? Ê dua mesela Allahümme rzuqnî weleden salihen. Ya Rabbî tu ewladekî salih bidî me çi îhtîyacan bi heye ew Bila bi zimanê xwe çilo ji dilî tê bila bê ya Rabbî tu ewladê salih ewladekî salih bidî me. Mesela li ba me yekî ewladî wî tune bûn. Ti ziyaret û ti doxtor û ti îşk nema kurkî wî çêbû. Kurkî wî çêbû îcarê kurê wî xera bû, komûnîst bû. Digo ya Rabbî min çiqa dua kiriye tu kurikî bidî min ez ewqa dua dikim ya Rabbî tu wî ji min bistînî. Û paşê kulkî li qirika wî ket kurik mir. Yanê mesela Xwedê Teala dizane. Mesela ewladê meriv hebin baş e ya tune bin baş e. Hinkî hene ewladê wan bûne belal serê wan. Bûne komûnîst, bûne sosyalîst, bûne mesela kemalîst. Li mêj tune, rojî tune û mesela malê wan dixwin. Mesela bav û bi şev bi şev û bi ro dixebitin ew diçin malê wan dixwin bidin bi qumara û bi îçkiye û filana. Mesela îca nifira li wan dikin bi ya Rebî tu wan ji me bistînî. Yanê Xwedê Teala. Meriv ji Xweda bixwaze, lakîn çawa qenc e ya Rebî tu wisa bikî. Belê Seyda Xwedayê Teala ji we razî bî. Ji Bursa mêvanekî me li ser telefonê ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Xêr hatin, kerem kin. Allah xalîs sala. Selam aleyküm. Seyda çek Seyda sual kim? Kerem kin. Min Seyda re bigota yani xebata pîreka helal e. Yek jî min bigota em bijî meriv merivekî seçmiş bike yani görevlikî. Ewa malê dewletê dikare bixwe yoksa ku ew gune miney bike meriv jî ortaxê wî ye nîne. Tamam. Tamam em ê Seyda pirsin inşallah. Heyde Xwedê jî te Seyda razî be. Serçava emanetê Xweda bi xêr û silamet ehl we sehle şeva mênê xweş. Diyarbekir dîsa mêvanê me ser telefonê. Alo. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. İyi akşamlar hocam. Sağ olun. Allah razı olsun. Şeyhin yanına tövbe edersek o tövbemiz gerçekleşir mi? Kabul olur mu? Tamam. Seyda'ya soralım inşallah. Tamam. Serçav Allah'a emanet. Sen Türk Kürtçe Kürtçe cevap verse olur mu? Olur, olur. Tamam. Tamam Allah'a emanet. Allah'a emanet selametle. Seyda ev Bakara suresi mêvanê me got ku mirov bixwîne û pifkê ser avê û vexwê ev ji bo vê nav çi dibêjin Seyda? Ana Qur'anî Kerîm meriv çi bixwîne û pifke ser avê şîfa tê de heye. Qur'anî Kerîm kîje sûret be? Xisem sûretê Beqere de pêxemberê me dibê sûretê Beqere ji sîhrê re baş e. La yestati'uhel betaletu. Sahir di malkî de Beqere sûretê Beqere bê xwendin sîhr di wê de çênabe. Îca tabî mesela Qur'anî Kerîm tev mesela faydelî ye meriv kare mesela bi avê de bixweyne û bide însanê nexweş ya meriv bixwe baş dibe Baş e, fayde wisa wî heye. Belê Seyda. Dibê got dîsa pirsay duwa got mesela em bêjin deynê mirol yekî bê û ew ji bîr mirov me ji bîr nekiriye ama wî ji bîr kiriye weya xwe te em bêjin me ji bîr kiriye ama wî ji bîr nekiriye em mirov pê gunehkar dibê. Yanê we ji bîr kiribe û nexwazin ew di bîra wî de be û pê gunehkar dibe. Mesela zane heqê xelqê ye, mesela heqê xelqê ger meriv bide wan. Ji bo ku xweyî ji bîr kiriye nede wan pê gunehkar dibe. Belê. Yani ku ew ji bîr ne ew ji bîr kiribe pê ne gunehkar e ê deyndar. Ji bîr nekiribe Belê Seyda. Ê deyndar ji bîr nekiribe pê gunehkar. Xwediyê mal ji bîr kiribe jî ew dîsa pê gunehkar dibe. Gere bide xwediyê mal. Mesela dibê vanê ku tiştê ne rast dikin bi pera pê gunehkar dibin nabin Seyda. Pê gunehkar dibin mesela tiştê ne rast pera bikin. Weke nivişta mesela em bêjin weke weke sihrê weya Yani mesela men sehre men sehre kefere pêxemberê me dibe yekî sihrê bike kafir dibe. Leyse mîna men sehre ne ji me ye ê ku sihrê bike. Ê ku sihrê kehanetê dike. Mesela pêxemberê me dibe yekî ku ber bi kahina here. Mesela van ê ku dibe em îlerî dizanin. Mesela 40 ro îbadetê wan qebûl nabe. Ku ji wan bawer bikin neûzûbîllah îman. Weye mesela ji vê pirsa vê nake dibe ku mirov vêje wekî bike sedem. Mesela em bêjin hinek insan tişta pera dikin aslında xelqê dixapînin. Yani Pêxemberê Xweda men ğeşşena feleyse minna. Leyse minna. Yani tiştê ku ne rast bikin û pera ji xelqê bistînin çi îş dibe bila bê pê gunehkar dibin. Wisa seyda. Belê seyda Xweda ji we razî be inşallah. Temaşevanê me dise gotibû niyeta ğuslê çi ye seyda? Her kesekî tiştekî dibêjî Ana niyeta ğuslê ez niyetim cenabetê ser xwe tînim. Ez niyetim li mêjê ser xwe ferz dikim. Ez bi niyetim tawafa Ke'bê li ser xwe dikim, ser xwe helal dikim. Çi bêje kafî ye. Lakîn çûnina camiyê tişkî fazla ye. Ez niyetim çûnina camiyê li xwe helal dikim. Wê de bi niyetê de bêje jî xusl seyê nayê hêlanî. Ez niyetim çûna camiyê li ser xwe helal dikim, çûna camiyê ji xwe bê cenaber jî însan kare here camiyê. Mesela wextê niyet bîne tiştekî ku îhtiyacî bê destmêj, bê cenabet çênabe mesela niyetim ez li mêjê li xwe helal dikim, li mêj Bê destmêj çênabe, bê cenabet, mesela bi cenabet çênabe, ez niyetim li mêjê li xwe helal dikim. Niyetim cenabetê ser xwe tînim, kafî yanî. Belê sêde Xwedê ji we raz be inşallah. Dîsa temaşevanê me gotibû ma pîrek dikarê bi şoxlê. Yani maaşê pîrekê şoxla navê nakê. Hûn çi yer dibêjin Seyda? Pîrek ku mêrê wê hebe, îzna wê bide bişixule û di cîkî tesetirlî de be, navêna mêra de nîn be û mesela xwe mihafize bike kare bişixule. Şixulana pîrekê ne yasax e. Lakîn ku tesetirlî nîn be û nav mêra de be û mêra de bi tenê bimîne heram e. Û mesela ku mêrê wê îzin nede, ana pîrek hene memûr in jî mêrê wan îzin nede, nikarin bizewicin. Yani nikarin bişixule. Û mesela ku nav mêra de û bê tesetir be jî heram e. Yani ew şixula wê jî heram e. Yani demek ki ne şixulandin heram e. Ew şertê ku tê de dişixulê helal veya heram tê. Ew heram e. Mesela pîrek kare bişixule. Belê Seyda dîsa temaşevanê me gotibû mesela mirov bê wasita ji bo yekî bikeve îşekî de, îşekî dewletê de û peyra gav ku dikeviyê de îce mesela em bêjin xiyanetê bikî mesela malê dewletê bixwê tiştê ku neheqî bê bikî mirov pê gunehkar dibê ji bo ku mirov bûye sebeb. Ana ku meriv nizanbe ku ew tiştî bike meriv pê gunehkar nabe. Lakîn wexta ku meriv zanbe ew ê xiyanet bike meriv pê gunehkar dibe. Lakîn ku tu nizanî tu wî dikî îş û xêra xwe û mesela lê qencî dikî ew here xiyanetê bike tu pê gunehkar nabî. Belê Seyda. Ji Diyarbekir mêvanekî me li ser telefonê ye. Alo. Diyarbekir. Alo. Bi xêr hatin dengê televizyona xwe kêm kin veye bigirin. Dengê televizyona xwe min girtiye. Ser çava kerem kin. Seyda sorî kîşte sewal bikim. E kerem kin. Seyda va melek deva girê didin çawa dibe? Wala ku sabûna geleka devê geleka girtibûna. Ka em ê seyda pirsin inşallah. He? Em ê seyda pirsin pirsa we. E tamam. Serçava manetê Xuda. Serçava were xêr. Yozgat li ser telefonê ye. Alo. Alo Yozgat. Seyda selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda hûn baş in inşallah. Rehmet dê û bavê we hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Razî bem xulamê Seyda bin. Seyda pirsek min ji Seyda hebû. Kerem kin. Ya Seyda tu dî Pêxember aleyhissalatu vesselam ez usra xwe Seyda dixwazim dibê la heya fi dîn yanî di dîn de heya tune ye. Ji ber vîya wî de ez Seyda re bêjim gelek sual tê kirin Seyda dibê te dî belkî di kitêba jî derbas dibe Seyda ji me çêtir zane dibê rutûbetul ferc Seyda yanî di pîreka di rutûbetul ferc gelek însan gelek pîrek ji bo vê weswesa rutûbetul fercê Seyda yanî dibên eceba necîs e ne necîs e destmêjê dişkêne naşkêne ji ber tiştê werê Gelek însan dikeve weswesê û dev ji limêjê berdide Seyda. Yanî şeytan wî dixapîne. Seyda hebkî li ser vê biaxifiya. Yanî ev rutûbetul ferc tam olarak çend çeşîdê wê heye Seyda kîjan ji pîrekê were necîs e kîjan nê rengê wê. Yanî min dixwest Seyda vê hebkî ji me re cewab û xweş bidaya. Înşallah em ê Seyda bipirsin. Tamam Seyda min xulamê Seyda min tên destê we. Manetê Xuda, Xwedê rehetiyê selametiyê bide înşallah teala ser çava re, ser çava re. Temaşevanekî me gotibû Tobal ba şêxa çawa ye Seyda? Tobe nabêna me rû Xweda da ye. Mesela pêxemberê me li cemaetkî rûnişt heftê cara digot estağfirullah. Care sed cara digot estağfirullah. Estağfirullah ez tereba xefrana gunayê xwe ji Xweda dikim. Ev ya tewbe bû. Îja mesela tewbe ku meriv bike meriv nabêna xwe Xweda da dike. Îja ku here ba şêxkî ba alimkî alimkî jê re şertê tewbeyê bêjin û û mesela tê çawa tewbe bikî tewba xwe poşman nebî Kusa jê re ew bikin baş e yanî. Yoxsa mesela ana di nezara hinka de tu neçî ba şêxa tewbe nekî tewba te kene û qebûl nabe. Ev yanê ne wisa ye. Mesela şêx şêxê ku bara şêx be bi şerîetê emel bike mesela tu herî balê ji meriv re şerîetê dibêje û şertê tewbê dibêje û erkanê tewbê dibêje ev ya baş e. Lakîn mesela ku herin mesela dibe ewradê terîqetê ji Tesbîhatê li mê jî bi xêrtir in. Evananê mesela yanlış ye. Belê Seyda. Wî wextî li malê jî toba xwe bikê maqbûle û here ba yekî jî. Ew e ku meriv nabeyna xwe Xwedê de bi gîzlî bike çêtir e. Belê Seyda. Xwedê ji we razî bê. Ev devgirêdan dibe hinek mala dev girê didin. Hûn çi dibêjin Seyda? Ana devgirêdan bi sîhrê ye. Belê. Ê ku sîhrê bike pêxemberê me divê. Men sehere kefere. Leyse minna men sehere. Ê ku sîhrê bike ne ji me ye. La xelaqa lehum fîl axiretî. Pêxember Xweda di Quranî Kerîma de di axiretê de pakî ji wan re di rehmeta Xweda de tune yanê. Belê seyda.